Her rê û rêbazên Tetar, Moxol, ew hêzanî ku her tişt disotandin, her tişt dişewitandin, çanda gelan ji holê radikirin, rastiya herêmê diguherênin, guhertinên demografî çêdikin, her wiha hemû çand, kultur, şaristaniya herêmê, şûnwarên herêmê, rûyê herêmê yê ku tê naskirin diguherênê û hewl dide gorî xwe tiştine nû ava bike. Ji bo wê dewleta Tirkî di destpêka avakirina xwe de li ser kuştin, talankirin û li ser tethîra irqî û li ser teasuba netewî û olperestiyê hatiye avakirin. Ev rastî îro roj di pratîka dewleta Tirkî li herêma Efrîn derdikeve pêş. Dewleta Tirkiyê destpêkê êrîşî şûnwar, athar û şaristaniya herêmê kir. Dar û baxên herêma Efrîn bi giştî disûtênê yan jî dişkênê yan jî bi rê û rêbazên cuda diguherênê. Her wiha Akademî, her wiha zanko, bi giştî dibistanên herêmê yê ku zarok û mindalên Kurd û mindalên herêmê tê de fêrî zimanê dayikê dibûn, fêrî çand û hunerê dibûn, îro roj xistine beregehên leşgerî, beregehên îstixbaratî û her wiha beregehên ku destê wê negihiştiye de jî Dibistanan dişewitêne û disûtêne. Ji bo wê nêzîkatiyên dewleta Tirkiyê ser vî esasî ne ku hebûn û mayîna xwe êdî tê de nabîne. Çima? Ji ber ku dewleta Tirkî ta weke êsta li beramberî berxwedanekî bêhempa hatiye, li li beramberî helwestekî giştî ya gel ku qebûl nake ku ev hêzana li vê herêmê de bimênin. Ji bo wê xwe nabînê xwediyê herêmê, hebûna xwe jî tê de misoger nabînê, nabînê milkê xwe, ji bo wê her tiştî di nava herêmê de têk dibê û disûtênê û dişewitênê.